Belê temaşevanên birêz li ser gotara nivîskarê Sûrî Ektem Îsa radiwestin ku nivîskarê Sûrî di gotara xwe de stratejiyeta Amerîka ya veşartî li hember Qesedê eşkere dike. Bila em vê gotarê bi hurgulî gengeşe bikin. Li gel mêvanê me birêz Ferdî Mir'î Serokê Ofîsa Peywendiyên Giştî ya Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê. Niha bi awayekî rasterast e bîlî me dibe birêz Ferdî hevdema te baş be. Êvar baş. Birêz Fadî dema ku Riyad Dirar Hevserokê Encûmena Sûriya Demokratîk ev gotara nivîskarê Sûrî Ektham Îsa li ser rûpela xwe ya tora civakî Facebookê belav dike, ev yek nîşana çi bi taybetî ku ev gotar ev gotin pêşbîniya jinavbirina Qesedê û rêveberiya PYD'ê dike. Belê ji xwe destpêka krîza Sûrî de wek hûn tev de zanin helwesta Amerîka bi nisbet krîza Sûrî ne zelal bû heta weke vê kêlîkê ti cara Amerîka nexwest çareserîk siyasî ji bo krîza Sûrî werê danîn tim û tim Amerîka dixwest rewşa Sûrî dûvdirêj bibe belkî di wextê Obama de wextê Biden cêgerê serok jî bû heta weke niha ti guhertin di siyaseta Amerîka de li hember Sûrî çênebû ji Sûrî tevahî ji ber wê yekê Qesedê jî em nikarin deverê Kurdî rojhilatî çemê Furat em cuda bikin ji rewşa Sûrî. Bêguman rewşa deverê Kurdî girêdaye bi rewşa Sûrî ve. Amerîka Birêz Fadî, Birêz Fadî, berî ku em têkevin naveroka gotara ku ev nivîskarê Sûrî belav kiriye, em ê behsa van hemû mijar û xalên ku ameje pê kiriye em ê gengeşe bikin li gel te. Lê di destpêkê dixwazim bizanibim yanî dema ku berpirsyarekî MSD'ê Wekû Riyad Dirar, Hevserokê Encûmena Sûriya Demokratîk e, vê daxuyaniya yan jî gotara nivîskarê Sûrî belav dike. Ev nîşana çi ye? Bi taybet ku tê de behsa jinavbirina QSD û rêveberiya PYD'ê dike. Ez dixwazim di destpêkê de nerîna te li ser belavkirina Riyad Dirarê li ser vê gotarê bizanibim. Çi dide xuyakirin? Bêguman ji xwe ew belavkirina vê daxuyaniyê ew jî dide xuyakirin yanî Amerîka çiqas muhawelatê xwe yanî alîkariya Amerîka ji Qesedê re tenê alîkariya çekdarî bû yanî Belkî hûn tev de zanin ji 2015 de di nîvê Oktoberê de Amerîka ji ji hêzê Sûriya Demokrat wextê wî wê demê navê wê nake hêzê berevaniya gel yê Kurdî bû Amerîka xwest navê xwe biguherê ji bo ji tevayê cîhanê re bide xuyakirin û ev hêzeke ji hemû pêkhatiyê deverê pêk tê. Wî çaxî navê xwe guhertin wek jeneralekî Amerîkî tekez kir di 2017 de ku Amerîka ji wan xwest navê xwe biguherin bikin Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ji bo ew navê tîrolê ser wanê hilênê. Baş yanî birêz Fadî, birêz Fadî yanî dema ku Dirar Vê gotarê li ser rûpela xwe belav dike û ku min got ku tê de stratejiyeta Amerîka ya veşartî li hember Qesedê eşkere dike. Yanî ev nayê wateyê ku baweriya Dirar bi xwe bi vê gotarê û ev gotinên ku nivîsandiye heye û hemû zanyarî ne û jê piştrast e. Lewma li ser rûpela xwe belav kiriye. Belê ji xwe em hemû em piştrast in ku ev daxuyanî hat belavkirin ji aliyê Riyad Derar de ji bo hate xuyakirin Amerîka yanî gava xwestibane bi rastî piştevaniya Qesedê bike Wê ewnakê beşdar kiribane di kongirê navdewletî de, di kongirê ê ku li cîhanê çêdibin ji bo wê rewşa Sûrî. Ji ber vê yekê ena belkî tê bala we gava derbasbûna Tirkî Serêkaniyê her wiha Efrînê û Girê Spî Amerîka ma sekine ma sekinî di derbasbûna dewleta Tirkî de û ne piştevan bû ji Qesedê re. Yanî Amerîka nabê îro mesalhê xwe ê. dewleta Tirkî ve nakokiya çêkê ser xatirê Qesedê ew hêzê Sûriya Demokratîk mesela piştevaniya Amerîka ji Qesedê re meselek demkî ye ew jî girêdayiya Baş birêz Fadî em ê bên em ê bên li ser vê xalê li ser teamula Amerîka li gel Qesedê ji rûyê leşkerî tenê bê ku tê teamulê li gel yan jî ji rûyê siyasî teamulê bike li gel Mesedê û rêveberiya PYD. Lê ez ê vegerim destpêka gotarê dema ku nivîskarê Sûrî dibêje tu caran Sûriye nebûye ewlewiyeta stratejiyeta Amerîka. Û te jî te te destpêka axaftina xwe de te amaje pê kirî te got ji dema ku krîza Sûriyê dest pê kir û heta niha em bêjin stratejiyeta Amerîka di Sûriyê de ne zelal e, naxwaze zû bi zû ev krîz çareser bibe, dû dirêjî hev dike. Çima Amerîka vê siyasetê Sûriyê dimeşîn û bi kar tîne? Çi bi cî dike? Armanca wê jê çi ye? Amerîka destpêka krîza Sûrî de heta niha wek yanî krîza Sûrî, pirsgirêka Sûrî nema pirsgirêkek navbera rejîmê û opozîsyonê de. Her wiha hûn tev dizanin bû pirsgirêkek navdewletî îqlîmî. Îro Gelek dewlet di hundirwê Sûrî de hene, Amerîka, Tirkiye, Rûsya her wiha Îran. Ev dewletê hanê ê ku nakokiyê wanê hebûn îro tên van nakokiya di hundirwê Sûrî de çareser dikin li ser hesabê xelkê Sûrî. Ev îdaratê û ev hêzê îro li ser erdê mewcûd di hundirwê Sûrî de ev rewşa wanê girêdaye, hebûna wanê bi girêdaye bi çareseriya siyasî ji bo Sûrî. Kengî Amerîka xwe da ber çareserkirineke siyasî ji bo krîza Sûrî, ji bo rewşa Sûrî, wî çaxî ev îdaratê hanê û ev hêzê hanê tu wicûda wanê di Sûrî de namênê wek hûn tev dizanin yanî belkî tê bîra we mezintirîn tenzîma tîrolê ser hêzê Qesedê Wanê şikest li Kongirê Bagoz de û ev qas birûsk ji Amerîka, ji Ferensa, ji Brîtanya hatin ji hêzê Qesedê de tê weke tu bêjê behsa doza miletê Kurd di Sûrî de divê bi tenê pîrozbahî tenê ma ser in û wa tîrola DAIŞ kan. Ji ber vê yekê em dibêjin ev îdaretê hanê, ev hêzê hanê Demkîna girêdayî ye bi çareserkirina siyasî ji bo rewşa Sûrî ve. Birêz Fadî, ji ber ku gotar gelekî dirêj e, behsa gelek mijarên girîng dike, behsa gelek xalan dike, em dixwazin em behsa hemû xal û mijarên ku di wê gotarê de hatine em bikin. Her wiha di wê gotarê de hatiye heman nivîskar dibêje, Di bin mêzê de Amerîka li gel welatên ku destwerdanê di Sûriyê de dike, her wiha li gel rejîma Esed kar ji bo nexşeyeke nû ji bo Sûriyê tê kirin. Bi nerîna te dema ku dibêje Amerîka li gel welatên destwerdanê di Sûriyê de û li gel rejîma Esed dike yan jî li gel wan dicive, gelo em bêjin çi cûre rêkeftinek tê pêşbînîkirin di pêşerojê de? Ev çi rêkeftin wê were kirin li gorî nerîna te di pêşerojê de? Di baweriyê min de perê kevtinayê kirin rewşa Sûrî wê dûvdirêj bê yanî sedemeke sereke jî hilbijartinê rejîma Esed û Beşar El Esed wek serokekî nû xwe hilbije bo reîsê serokê Sûrî piştî hevqas xirakirin û hevqa kuştin û hevqa penaberekirin Beşar El Esed Dîsa hat wek serokê rejîma wek serokê Sûrî li darî çavê va dewletê zulhêz xwe zû tesîr di hundir wê Sûrî de û ev dewlet li kêleka xelkê Sûrî nesekinîn bêguman di baweriyê min de wê rewşa Sûrî Kêmtirîn wê şeş-heft salî dî durêj bike heta wîlayeta Esed timam bibe wîlayeteke dî û bêguman ew wîlayet wê gelekî zehmet bê ser miletê Sûrî. Rewş wê dûvdirêjî hev bê di baweriyê min de tim û tim Amerîka dixwaze rewşa Sûrî dûvdirêj bibe heta weke vê Kêlîkê ti bedîl ji Beşar Esed re nedîtiye û parastina sînorê Îsraîl bike, ji bo ew tenê dîtiye ew kesê ku parastina sînorê Îsraîl dike îro. ewa Beşar el Esed. Baş e birêz, ez ê vegerim gotina te, te got Amerîka bi tenê ji rûwê leşkerî teamilê li gel Qesedê dike, bê ku ji rûwê siyasî ve teamilê li gel rêveberiya PYD û MSD'ê bike. Yanî dema ku bi tenê teamila wê leşkerî ye li gel Qesedê. Ev çi şirove jêr tê kirin, çi wateyekê dide li gorî narîna te? Bêguman ji xwe giringiya devera Rojhilatî Çemê Furat heye. Hûn tev dizanin deverek zengîn e bi nefta xwe, bi xaza xwe, bi petrola xwe, bi zîraeta xwe û her wiha dikeve navberê sînorê gelek dewleta de, Tirkiye, Herêma Kurdistanê ya. Ji ber vê yekê giringiya vê deverê heye û Amerîka tim û tim ev di bin kontrola Amerîka de ye. Amerîka heta weke vê kêlîkê piştevaniya wê ji Qesedê re piştevaniyeke leşkerî ye. Amerîka çiqas Qesedê muhawele kir ku Amerîka wê hazir bike di Kongrê Navdewletî de Bê guman her wiha di alîkî ve vîtoa Tirkî ser hebû, alîkî de vîtoa dewletê Ewropî ser hebû, nedihiştin Qesedê hazir bike di Kongreyê Navdewletî ve û tim û tim Amerîka tekez dikir digo Qesedê bi rewatibê xwe li gel Amerîka bi hiqûda di şixulê ew jî parastina abarê neftê û hiqûlê neftê dike û û hate xuyakirin derbasbûna Tirka ve nû Amerîka Tu nikarî hêviya ser girê dê di navbera şev û rojekê de çawa pişta Qesedê berda û pişt wênakê negirt, arîkar pê re nekir, derbasbûna Tirka li Efrînê û Serê Kehniyê û Girê Spî û ev yek didê xuyakirin û ev îdaratê ku îro ser erdê bi kar taynin, ev dewletê zulhêz her dewletek li hember dewleta dî Baş. Birêz Birêz Xedîm, em ê bên li ser xala herî giring ew jî dema ku behsa em bêjin siyaseta rêveberiya PYD'ê, siyaseta PYD'ê Qesedê li Rojavayê Kurdistanê jî dike ev nivîskarê Kurd dibêje serkirdeyên Qesedê ji ber ku Amerîka piştevaniya wan dike mexrûr bûne, serxwert çûne. Dibêje Qesedê PYD bi tudan pêdanê bi hêzên erebî kurdî yên ku ne li gel nerîna wan e Qesedê teamulê li gel wan nake û danpêdanê bi wan nake. Behsa siyaseta wê nî îdeolojkirî li Rojavayê Kurdistanê dike û rûjdbûna Qesedê ku li gel Qendîlê bimîne û xwe jê veneqetîne. Ji ber van pêşveçûnan, ji ber siyaseta Qesedê û PYD'ê li Rojavayê Kurdistanê niha Amerîka hewla dîtina bedîlekî ji Qesedê re dike. Nerîna te li ser vê yekê çi ye û ez dixwazim bizanibim li gor nerîna te ev bedîl kî ye û wê bi çi rengî be eger bedîlek ji Qesedê re were dîtin? Bê guman Amerîka çiqas muhawelatê xwe bike û yanî wek Encûmena Niştîmanî Kurdî jî giringiya vê diyaloga Kurdî-Kurdî û Amerîka serpiriştiya wê bike û Amerîka heqas muhawelatê xwe bikin ku tevgera siyasî Kurdî li Sûriya bike rêkeftinekê xizmeta xelkê me li Kurdistana Sûrî bike. Bê guman ji alîkî dî ve çawa me lê dimeyza ev diyaloga hanê dikeve bercewendiyê miletê me de nakeve bercewendiyê kesane dî de ev pêk Bîpênkirin û evgirtin û ev şewitandina ofîsa bi rastî bû sedemek ev jî ji Amerîka re da xuyakirin in û siyaseta yek partiyê li tu welata ne ne bi ser neketiye wek li darîçav nimûne li cem me siyaseta partiya Be'es li hundir wê Sûrî rewşa Sûrî gihand çi astê her wiha rejîma Siddam Hisên li Iraqê Siyaseta yek partî bo rewşa miletê Iraqê giha çi astê, ji ber vê yekê jî siyaseta PYD îro di hundir wê Sûriyê de siyaseta yek partiyê dimeşênê û Amerîka çiqas muhawele bike wa biqen'ênê û cem tevayî pêkhatiyê deverê di rewşa siyasî de piştê beşdar bibin bigihên rêkeftinekê ev rêveberî. Îdara vê deverê bike. Bêguman Amerîka cimeyê muhewelatê xwe kir negiha ti encama ji ber vê yekê wê neçar mênê di baweriyê min de di rojê pêş de gava rewşa vê îdarê wê girêdayî bê wek me ewilî amace kir bi çareserkirina siyasî ji bo krîza Sûriyê. Baş birêz yanî ti ronahî xiste ser siyaset û kiryar û binpêkirinên ku ji aliyê Rêveberiya PYD'ê tê encamdan li Rojavayê Kurdistanê û siyaseta ku niha li Rojavayê Kurdistanê tê dimeşîne ku Amerîka ji ber van pêşveçûnan ji ber vê siyasetê hewla dîtina bedîlekî dike ji Qesedê re her wiha ji ber van pêşveçûnan hewla jihevxistina em bêjin Qesedê ku wê pê re PYD û MSD wê were jihevxistin. Eger bedîlek çêbû hat avakirin bi nerîna te sînaryoya Pêşbînîkirî piştî avakirina em bêjin vî bedîlî ji Qesedê re wê çi be? Tu çi pêşbînî dikî? Bêguman em yanî destpêkê de em tim û tim dibêjin çareserkirin ji bo devera kurdî li Kurdistana Sûrî ew xelkê deverê tevayî pêkhatê xwe bi kurdê xwe, bi asûrê xwe, bi erebê xwe ew îdara deverê bike, ew tenê çareseriya ji bo Amerîka piştevan bê ji wê deverê ve. Yek alî di baweriyê min de wê nikaribê bi tenê îdara vê deverê bike, tenê wek pêkhatiyê deverê Bi tevayî mukewînatê xwe di baweriyê min de Amerîka wê piştevan bê jê re û wê gavek serkeftî bê û wê destpêka çareserîk siyasî ji bo krîza Sûrî werê danî. Spas ji bo mêvanê me birêz Ferdî Mir'î, Serokê Ofîsa Peywendiyên Giştî ya Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê îro ti mêvanê me bû li ser vê mijarê gelekî spasiya te dikim.